Egerê qeyrana darayî û aborî û nedabeşkirina mûçeyan rewşa caran bi bazarî ve diyar nîne û sistiyeka berçav keftiye di bazarê de û welatî jî wek caran qels nakenê. Lê sereray hebûna van hemî komên qeyranan jî welatî daxwaz dikin ku bazar bi şev bihêne vekirin. Ji ber ku li piraniya caran neşên bi roj qesta bazarê bikin. Lewma daxwaza vekirina bazarên bi şev dikin. Xwedê qeyranê kartêkirineka mezin a kirî evroke ser hemî bazarî û li her erdekî. Bes pavekirina mola bi şevê yanî cewekê diye, tesîreka diye. Mirov têt xweşiyeka dî dibînît. Bi rastî nisbet vekirina bazarê bi şevê tiştekê can e û ê xweş e jî bo gelek kesê tên çêbî demê bi rojê nagehen. Ji layê xwe ve harîkarê Rêveberê Kargerî li Mazîmol dê dete diyarkirin ku ji encamê qeyrana darayî bazar siz bûye, lê vekirina bazarên bi şev girîngiyeka zor heye. Dihête dîtin jî ku kesên qesta bazarê me dikin dilxweş in bi vekirina bazarên bi şev. Wekî to zanî exlebe xelkê me bi roj yê bi şol e. Wek fermanber, wek xelk hemî belkî derfet nebitin gel xêzana xwe bi derkevit pêk ve bêtin. Û bazara me jî gel sîk wekî sîka me Duhokê bi şev exlebe tête girtin namîtin. Ekîd 100% ye. Berî nîke wekî te dît ba mol pitir hereke hebû, pitir xelk Mişterî hebû, tişt dikirî, bazar dikir. Nike ew tişte nemaye. Ew jî ew kadanê dûmayekê yê qeyranê û ew tişte hemî di serê xelkê hatî. Ekîd bazara hatiye kêm, geleka kêm bûyî. Nêzîkî du sala ye qeyranan li Herêma Kurdistanê berdewamî heye û ji encamê van qeyranan çendekî jiyara welatiyan ber bi xirabî çûye. Lê welatî daxwaz dikin ku kar li ser berdewamiya vekirina bazarên şev bihête kirin. Da ku bişên hem ji bo kirîna pêtiviyên xwe û hem ji bo biserbirina demekê xweş qesd bikenê û daxwaz dikin ku berdewam bazarên bi şev dê vekirî bin. Têlê Reşîd Kanalê Badînan Sat. Duhok.